خویانیش بۆ ڕایەگشتی بە فەلسەفەیە ژن ژیان ئازادی ئەمێ دەستکەفتیان شۆڕەشە خۆ بپارێزن تەواهی تێڤگەر ڕێخستن و پارتیên jinan bi dîgelerasyonekî hevbeş helwestên jinan yên demê li hemberî kiryar û êrişên li ser nasnama û hebûna sîstema xweser eşkere kirin û bi yek dengî me û wan bi hev re soza bilindkirina tekuşîna xwe de û me band kir ku wê tu rejîm nikaribin jinan ji rola pêşengtiya şoreşa mirovahiyê ya guhertin û veguhertina demokratîk pêşguh bikin. Li ser vî esasî ji vir û bi hêza ku îro li vir kom bûye di serî de û di bîranîna giyan û xeyalê sembola berxwedana demê şehîd Dîniz Çiya, şehîd Feraşîn, şehîd Rojbîn û tevahî şehîdan de bi dilsoziya ku em ê bibin şopdarê rêya sekîneyan, arînan, evêsteyan, Salîhe, Jiyan û Zeyneban heştê adarê li rêber Apo û li tevahî jinan û ketkaran pîroz dikin. Em heştê adarê pêşwazî dikin û diyar dikin ku ev roj ne roja şahiyeke ji rêzê ye. Lêbelê ji boî me roja tegeskirina tekuşîn, serhildan û bilindkirina asta rêxistin û berxwedana li hember tevahî hişmendiyên desthilatdar yên ku dijminatiya nasnameya jina azad dikin. Jin bi dihê salan ku bi fedekarî bi dayîna bedelên giran civak ber bi azadiyê vebir û bûn pir ji boî pêkanîna aştî û demokrasiyê. Lê rejîma demkî bi wehşiyetekî pir mezin ya dijî pîvan û exlaqê mirovahiyê ku rêbaz û zehniyeta Daişê temsîl dike êrişî rol, misyon, nasname çand û hebûna jinan dike. Xwestin vîna me bi avêtina giyanê dînîzan û birîna keziya şervana Kurd ya ku bi canê xwe ciwan rûmeta tevahî gel û jinên azad parast bişkînin. Me qir bikin û ji rêya azadiyê dûr bixin. Lê bi ruhê şoreşa jin û bi baweriyekî pir mezin bi serkeftina aştî û gihiştina demokrasiyê em tekez dikin ku em ê bi hûnandina keziyên keçên Kurd şerê qirkirin û tunekirinê yê li dijî gelê Kurd tê meşandin vala derxin û destkeftiyên şoreşa xwe bi hûnandina keziya azadiyê xeyal hêvî û baweriya jinên cîhanê yên ku bi şoreşa jin jiyan azadî bawer kirin vala dernexin û neşkînin. Li hember tevahî kujerên jinan û civakê em ê bibin mertalên berxwedêr û ax ziman nasname çand û rûmeta xwe biparêzin û bibin mîmarê jiyanekî azad û wekhev. Carekê din bi boneya heştê adarê û bi şiara jin şoreşeya Rojava diparêzin bi rihê ku em ê lê projeya rêbertî xwedî derkevin, em ê sîstema xwe misoger bikin, çalakiyên xwe yên kantona Qamişlo eşkere dikin. Li ser vî esasî di yekê adarê de bi destê jinan tevahî bajar rê û derî bi rengê jinan têne xemlandin. Her wiha keziya 100 metro wê were hûnandin. Di duê adarê de li bajarê Tirbespiye li derxistina civîna jinan bi pêşengtiya tevgera Hilala Zêrîn ji bo piştgiriya YPJ wê rêzeçalakiyên hunerî li navenda Mihemed Şêxo werin li derxistin. Li Qamişlo bi pêşengtiya tevgera jinên ciwan li derxistina rêzesemîner û sinîfîzyon li bajarê Çilaxa dîsa bi jinên ciwan re daleqandina filêksên ku bi dest hatine xêzkirin. Di sê adarê de li piraniya bajaran rêzesemîner wê bêne dayîn. Her wiha ziyaretkirina malbatan li Amûdê pêşengeha karê destan ya Akademiya Şehîd Aqîde ya Edaletê wê were derxistin. Di çarê adarê de li bajarê Amûdê li derxistina civîna jinan, jinên ciwan û kongrastar bi hev re çûna gundê jînwar. Li Qamişlo jinên ciwan wê semînera parastinê li du cihan bidin. Her wiha berdewamiya ziyareta û bendê parastinê di şev de bêne silavkirin. Jinên ciwan bi zarokan re berdana balon li ser wan hatine nivîsandin jin jiyan azadî. Di pêncî adarê de li derikê meşa meşaleyan. Her wiha jinên ciwan temaşekirina film li wê derê. Li girkê legê belavkirina gulan li kedkarên jin. Li Terbespiyê civîn, li Qamişlo meşa meşaleyan, li Amûdê dayîna semîneran. Di şeşê adarê de li derikê li beldeya Koçerata bi pêşengtiya jinên ciwan li derxistina moral. Berdana balonan bi zarokan re li derikê. Li Qamişlo moral û nivîsandina heştê adarê bi mûmê di destê jinan de. Di heftê adarê de li tevahî şehidlikê şehîdan bi malbatê şehîdan re vêxistina mûman. Li Çelaxa belavkirina gulan li jinan bi pêşengtiya jinên ciwan.
لگرکه لگه مشا مشعلیان لعامود داخویانی و کزی هوناندن. ده هشت آدار ده لدرخستنا دو شاهیان لباجار قامشلو و لباجار دیرکه. جن جیان آزادی سلاف و ریسک کنگراستار کانتونا قامشلو 28 ماه دوان 2026. جن جیان آزادی، جن جیان آزادی.